Berfîn Xan û her heft bejn bihust. Çîrokeke ji çîrokên kelepûra cîhanî ye. Komek zarok li Amûdê civiyane ta ku lê guhdarî bikin lê vê carê bi zimanê kurdî. Bahar Mirad ev çîrok ji zimanê îngilîzî wergerandiye. Fikra wergerandina çîroka Berfîn Xan û her heft bejn bihust berî di sala bû. Bi pêşniyariya Weşanxaneya Lîsê. Berî di sala ji min gotin ku va du çîrok hene dikarî bi tercum wergerînê. Min digot erê ji ber ku ez ji wêjeya zarokan hez dikim. Ev çîrok bi zad çima yanî min tercumand Berfîn Xan û her heft bejn bihust ew çîrokeke cîhanî ye. Bi eslê xwe çîrok elmanî ye. Lê hate wergerandin bi rêya Jacob William Grimm. Me jî ji zimanê îngilîzî me tercumand. Min xwest ez vê çîrokê wergerînim zimanê kurdî ku ez derfetekê bidime zarokê kurd û bi zimanê xwe karibin vê çîroka cîhanî bixwînin û jê fêde bikin û fêrî zimanê xwe bibin. Piştî keda du salan Bahar dikarîbû bi çar kesên din re wergerandin û çapa xwe ya yekem bîne ser zimanê kurdî Wek ku Bahar a ku zimanê îngilîzî xwendiye şîrove dike. Tevî astengiyên hatin pêşiya wan lê dikarîbûn çîroka çapkirî li zarokan belav bikin. Ev cara yekemîn e ez wergerê dikim zimanê kurdî. Wergerê de zehmetî hebûn. Ji wan zehmetiya ne li vê derê ne çapxane hebûn, ne weşanxane hebûn. Ne kartonîst hebûn yanî mecbûr bûn me çîrok piştî me wergerand me şand Bakur li wê derê hate çapkirin û me li wê derê teqrîben çar meha heta me nikarîbû em derbasî Rojava jî bikin. Lîstik û diyarî û guhdarîkirina çîrokeke xweş bi zimanê kurdî yek ji çalakiyên ku bi çîroka Berfên Xan û Her Heft Bejn Bihust re hat encamdan. Weke wergêr Buhar Murad tîne ziman û wê ev çalakî ne ya dawî be. Du çîrokên me yê din jî hene, Şîniko û Nêrgiz. Ew jî me wergirtina zimanê kurdî lê bes heta û me deng jî qeyd kirine. Lê bes heta niha nehatine çapkirin ji ber ku ne kartonîst heye ku ji me re wêneyan xêz bike û ne derfetên madî jî hene ku em karibin van çîrokan çap bikin. Ji ber wilo heta niha nehatine çapkirin. Weke Saziya Çarçira û Kovara Sormey proje cem me heye em dixwazin çîroka ji zarokan re bixwînin. Li hemû bajaran li Kobanê, li Serêkaniyê, li Tirbespiyê, li Amûdê heta em dixwazin herin kampa ji ber ku ev çend sal ev rewşa ku bajar ketiyê de gelek bandora wê derûnî ser zaroka heye. Va çalakiya em dixwazin va zaroka ji vê derxin, em dixwazin wa kêfxweş bikin. Çîroka Berfîn Xan û her heft bejn bihust wêneya dawî be ji bihar û hevkarên wê re, ji ber hendeke çîrokê din hilbijardine da wergerînin ser zimanê kurdî û piştî salên dûdirêj ji qedexekirinê wê zarokên kurd bikaribin çîrokên cîhanî bi zimanê kurdî bixwînin.